Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbi em Beytullahê na li qarşê Kabê na di li hêviya ku em tewafê bikin, tewafa umrê bikin. Ya Rabbi em zarzarê ji te dikin, me destê xwe bal te ve bilind kiriya. Ya Rabbi Tu di dinyayê de jî qenciyê bidê me, di axiretê de jî qenciyê bidê me, me ji ezabê gir muhafaza bikê. Ya Rabbî tu sihet û selametiyê bidê dê û bavê me. Ya Rabbî tu sihet û selametiyê bidê kufletê me. Ya Rabbî tu sihet û selametiyê bidê xwe û birayê me. Ya Rabbî tu sihet û selametiyê bidê zarokê me. Ya Rabbî tu tewfîqa zarokê me bidê. Ya Rabbî tu tewfîqa zarokê me bidê. Ya Rabbî tu tewfîqa zarokê me bidê. Ya Rebî tu dîn û dinya me xweş bikey. Ya Rebî tu zimanekî zakir bikê nesîbê me. Ya Rebî tu qelbekê xaşa bikê nesîbê me. Ya Rebî tu ilmekî menfîetlî bikê nesîbê me. Ya Rebî tu nefseka mutmeîn ku têrxwarin jê re hebe tu bikê nesîbê me. Ya Rebî tu cenetê bikê nesîbê me. Ya Rebî emelê ku me nêzî cenetê bikê tu bikê nesîbê me. Ya Rebî tu hifza me ji cehnemê bikê. Ya Rebî tu hifza me bikê ji wî emelê ku me hûn nêzî cehnemê dikê. Ya Rebî tu zimanekî zakir bikê nesîbê me. Ya Rebî tu emelekî paqijî got pê ji me razî bê tu bikê nesîbê me. Ya Rebî tu dîn û dinya me xweş bikê. Ya Rebî tu ewladê me salih bikê. Ya Rebî tu xwe û birayê me salih bikê. Ya Rebî tewfîqa xwe û birayê me bidê. Ya Rebî tewfîqa zarokê me bidê. Ya Rebî tewfîqa kufletê me bidê. Ya Rebî tu sihet û selametiyê bidê dê û bavê me. Ya Rebî tu sihet û selametiyê bidê zarokê me. Ya Rebî tu sihet û selametiyê bidê xwe û birayê me. Ya Rebî tu sihet û selametiyê bidê eqrebayê me. Ya Rebî tu ilmekî menfîetlî bikê nesîbê me û kufletê me û xwe û birayê me û zarokê me û eqrebayê me. Ya Rebî tu ilmekî menfîetlî fêhm bikê nesîbê me û kufletê me û dê û bavê me û xwe û birayê me û zarokê me. Ya Rebî tu gunehê ma derbasbûyî efû bikî. Ya Rebî di umrê ku mayî de tu me ji guneha muhafaze bikî. Ya Rebî tu heqê xwe ji me derbas bikî. Ya Rebî di umrê me yê mayî de jî tu me ji guneha muhafaze bikî. Ya Rebî tu dîn û dinya me xweş bikî. Ya Rebî tu me bigerênî ji wanê ku limêj dikin û li ser limêja xwe dewam dikin. Ya Rebî tu duayê me qebûl bikî. Ya Rebî zarokê me, xwe û birayê me, kufletê me, dê û bavê me bigerîne ji wanê ku li mêş dikin û ser li mêja xwe dewam dikin. Ya Rebî duayê me tev de qebûl bikê. Ya Rebî tu me û dê û bavê me û temamê misilmana efû bikê. Ya Rebî La îlahe îlla ente subhaneke înnî kuntu mînez zalimîn. Ya Rebî tu şîfa xêrê ji nexweşê me re bişênê. Ya Rebî tu rizqê helalî fereh bikê nesîbê me û kufletê me û dê û bavê me û xwe û birayê me û zarokê me. Ya Rebî tu rizqê helalî fereh bikê nesîbê me û kufletê me û dêwbavê me û xwe û birayê me û zarokê me. Ya Rebî tu îmaneke kamil bikê nesîbê me. Tu qelbekî xaşe bikê nesîbê me. Tu zimanekî zakir bikê nesîbê me. Tu emelekî ku tu pê ji me razî bê tu bikê nesîbê me. Ya Rebî dîn û dinya me xweş bikê. Ya Rebî tu sihet û selametiyê bidê me û kufletê me û zarokê me, xwe û birayê me û dêwbavê me û eqrebayê me. Ya Rebî çiqa misilmanê ku hêviya dua ji me kirine tu duayê wa qebûl bikê. Tu dîn û dinya wa xweş bikê. Tu di dinyayê de jî qenciyê bidê wa, di axiretê de jî qenciyê bidê wa, we ji ezabê gir muhafaze bikê. Zarokê wa salih bikê. Umrekî dirêj, emelekî salih, sihet û selametiyê tu bidê wa. Tewfîqa zarokê wa bidê. Ya Rebî bê çiqa duayê Pêxember aleyhî selatu weselam ji qenciyê ji te xwestina em jî wa ji te dixwazin tu bidê me û kufletê me û xwe û birayê me û dê û bavê me û eqrebayê me. Û çiqa yekî ku hêviya dua ji me kirî. Ya Rebî çiqa tiştê ku Pêxember aleyhî selat weselam hevza xwe pêş te kiriya, em jî hevza xwe pêş te dikin. Tu me û kufletê me û zarokê me û dêwbavê me û xwe û birayê me û çiqa yê ku hêviya dua ji me kirin tu hevza wan jî jê bikî. Ya Rebî tu zimanekî zakir bikî nesîbê me, umrekî dirêj. Rizqê helalî fereh bike nesîbê me û kufletê me û zarokê me û dêwbavê me. Ya Rebî tewfîqa zarokê me bidê. Ya Rebî tu ehlê me, malê me, memleketê me ji temamê afat û nexweşî û bela muhafaze bikê. Ya Rebî tu ehlê me, malê me, memleketê me ji temamê afat û nexweşî û bela muhafaze bikê. Ya Rebî tu şîfa xêrê ji nexweşê me re bişênê. Ya Rebî tu şîfa xêrê ji nexweşê me re bişênê. Ya Rebî tu şîfa xêrê ji nexweşê me re bişênê. Ya Rebî tu şîfa xêrê ji xwe û birayê me re bişênê. Ya Rebî tu şîfa xêrê ji kufletê me re bişênê. Ya Rebî tu şîfa xêrê ji zarokê me re bişênê. Ya Rebî tu şîfa xêrê ji dê û bavê me re bişênê. Ya Rebî tu şîfa xêrê ji me re bişênê. Ya Rebî çiqa yekî ku hêviya dua ji me kiriye tu şîfa xêrê ji nexweşê wa re bişênê. Tu sihet û selametiyê bidê me wa tev da. Tu sihet û selametiyê bidê me û zarokê wa tev da. Tu sihet û selametiyê bidê zarokê me û zarokê wa tev da. Tu sihet û selametiyê bidê xweh û birayê me û xweh û birayê wa tev da. Tu sihet û selametiyê bidê dê û bavê me û dê û bavê wa tev da. Ya Rebî tu dîn û dinya me tev de xweş bikey. Ya Rebî tu ewladê me salih bikey. Ya Rebî şîfa xêrê ji nexweşê me re bişênê. Ya Rebî tu duayê me qebûl bikey. Ya Rebî tu me bêhêvî nekey. Ya Rebî em zarzarê ji te dikin tu duayê me qebûl bikey. Ya Rebî em zarzarê ji te dikin tu duayê me qebûl bikey. Ya Rebî em îmaneke kamil ji te dixwazin. Em rizqê helalê fereh ji te dixwazin. Ya Rebî tu îmaneke kamil, exlaqê xweş, zimanekî zakir, umrekî dirêj, rizqê helalê fereh tu bikê nesîbê me û kufletê me û dêwbavê me û xweh û birayê me û zarokê me û çiqa yekî ku hêviya dua ji me kirî. Ya Rebî tu duayê me qebûl bikê, tu me bêhêvî nekê. Amîn welhemdulîllahî Rebbîl alemîn.